em bûne yek ê Hewlêrê re em bûne yek jinê Hewlêrê teban ew jî terefê me ne. Em bûn yek me got ka wer ma çima em rûniştinin malê xwe de ka wer em musaedekê ji bo xelkê xwe bikin. Bi rastî ev ne musaedak e bes hingê me xelkê serê kanê me penaberî dî û me zêwarî dît û me her tişt dît û ti musaedê me wê çaxê negiha Rojava. Bi rastî em heyva sor hatiye em înşallah bi destê wana wê ev xiradê me biginên xelkê Rojavayê Kurdistanê. Îro ro em giş Kurd in. Ferqî niye ku Rojava bê ku Kurdistan bê ku Silêmanî bê ku Duhok bê. Em dixwazin gel tev rabin çi xelkê vir bê ê wê derê bê çi musaedak yanî heye qedreta musaede maliye bira bikin heye tiştê ji wan zêde heye meselen isfinc betanî ma betanî wan bikin. Me gelek hemle vekirine wek negotî hemlê me jî diyar in û qenata gelekî hemlê me diyar jî kirine em dixwazin ew jî çi dest wan derkev musaedak be bînin alîkarî ewna jî bi me re bikin. Wekî kurdek im lêre sefha min î Facebookê ez ser wê îş dikim. Sefha min jî gelekî mezin bû. Min li Hewlêrê agedar kir, min li vê derê agedar kir, min li Parîkê agedar kir û gelek xelk hebin zibûnatê min bû jî û kesî teqsîr nekir jî saeta teva giya xweş bi jî. Min wê ser vê girîngînê min û civîn me dengê xwe gihand xelkê û înşallah wê hîn dengê me bike xelkê û bi rastî ev ne ti musaede ye lê bes hew ke em jin in ev musaede ji dest me qediya ku em bikin.